Güransu köyü, Diyarbakır Merkez Bağlar. Zira ki işe mandırı dikim. Em serisi bir saat haftada em derin aliye Karaj Dağı. Çağa ki bir Karaj Dağı, Karaj Dağı, pez, davar, rızın, işte doğal. Em derin zura ki em şir top dikin. Şir top dikin, em tinin ve deri. Em vala dikin. Em mayalama yavi dikin. Vak nabera saat kede maya xwe digire û em îcar avayî vala dikin. Em avayî vala dikin şûn de em baş ev dixin, em dixin çendelê. Çendelê de jî em baskıya didin ser. Ew ku ava di nav penêr de süzmîş dibe, ziha dibe wek singer. İcar ki em dibirin. Em dibirin datînin wê derê nîv saetî şûn de îcar ji bo helandina wî. Helandina wî. Di wê aşamayê de ji bo helandinekî gere hinkî tirş bibe. Tirş bibe ki helandina wê xweş were. Örneğin mesela bêjin heva germ be. 20'nin altında, sıcaklığın altında tu gerek ki vi ava xwe 30 derece ayar bik. Şîrê xwe. 30 derece ayar bik ji bo ku mayayê wî xweş bigire. ولا بري ما تشردك ام سري سوير رادبون ما ايشي خدكر و ام دچون ما بيريا خدكر ما دواري خو بري دور ما ايشي خو مالي دكر ام جات چون بيريا خو ما بيريا خو بكرا ما شيري خو بانيا ما بارزون دكر ما او دكر ما دكر بانير ما بكرا ماس ما دكر ماس وما كاري خو ايشي خو دكر ما بانيري خو تشي دكر ام ايجا باتا سرچما هم دچون سرچما ما پوته که میزاری خود شست ما چیکه زاری خود شست ما باتا ایجا هم دچون بریا ایواری ما ایجا بریا ایواری دکر هم دهاتن ما ایجا شیبی خو ما شیبا خو ما نانی خو نانی شبانی خو ما حاضر دکر زور بو زحمت بو همه جارجی خوش بو نه وک آنا بو آنا پر زور Çağal ser 20 dereceye be. Tu gerek ki ve ava xwe, ve şîrê xwe tu normal ayar bike. Cemidî. Çağa ya ve ayar neke penêrê te xerab dibe. Xerab bibe nayê helandin. Ew penêra xweş dernakeve. Paşê ku me birî ava ev çîka em tê dihelînin. Penêrê wî xweş tê dernakeve. Penêrî bozuk derdkeve. Çağa ku xweş dur turluq tu derxe, penêrî wî xweş dibe, dur turluq ve qayîşê derdkeve. İcar ku em dihelînin, em dibin ku ser dezgeh, em ürmîş dikin, ürük, lavaş,
yuvarlak, panik. Em bu yavi derdixin duhunin. Em davên nav ava wî sîravk. Em dibêjin sîravk. Davên nav ava wî, wî penêrê me cîde dikeve nav fûra dicemide. Şekil bozukluğu çê nav. Paşukü Mekke'dan em icar dağ digirin. Em dağ digirin, em sîrav kawan dixin ser û em dibin buzxaneyê. İca ki ez ê ji wer bêjim, em bêjin mesela ev penêr, penêr çawayî mesela. Her türlü penêr heye. Penêrê doğal heye, ê makîna heye. Penêrê makîna nexweş e, tahma wî tune ye. Îca ku tiştê bi avî hawî doğal çê bibe, ekla wî zêde ye, tahma wî zêde ye. Ana ku çawa hûn dibînin em çê dikin, her tiş doğal e, ber çavayî. Mesela pir manderecî henin, pir û pir henin. Manderecî çer dikin, radibin ew yaxî wî sere digirin û dikin rûn. Gunê milletê dixin istiyê xwe. Çimkî wî penêra em difroşin. Ne em difroşin yekî, bi hezaran difroşin. Pir însan dixwî penêrî. Ji bo wî awî ku ya ji önemlî ye. Penêrê doğal, penêrê heqîqî. Em serê sibê radibin em derin qerej daxê. Tekê qerej daxê em wî şîrî tov dikin. İcar ki penêrê ana pir eklavê xweş. %100 doğal e, bi her çêrê ew şîr tê meydanê qerej daxê. Ê bizina, ê dawara, ê pes. Giş qarışıq dibe, wî penêra pir tişkî xweş derdikeve. و أنا جي أم درن مثلا شولا درا قديمة درن سري شاطا درن سر أوا تيش بتن بكن وإجا أنا أم شخور في دريدا أم شخور جاري إيش خو أم دكن أم دبي برمالي حرت شتي تشتر أم كذا حلال دكن وأم شخور شير توب دكن أم شخور شير ملاتي نوتين أم دكن باني ومريم منا إيه قدك ما إيه خوي ما إيه براي ما قشتين عالي ما عالي ما تشي دكن أم تشي دكن وأم هيبان دكن وأم أو دكن إيه ما بريد ها خوش يعني إيه بريز أنا خوش تربو ما سير دكر عيار سيرا ما هل دكر ما دكر تور ما البستا خود كر ما قد يخل البستا خود كر ما خورد بربيجي ما قد يخل البستا خود كر ما تبي نان لي دخس ما تبي ما قد دور ما تبي صخر إيش دكر أم سر جمامة شو سر كعنيا جمامة قبل مالي تنبو نشخر قش دكشان وجار دجي خوش بو جار جي تشيكا بري دها خوش تربو
Ne vaka ana bu. Ana jî yani xweş em divê vayî mesela tiştê me hundir radeyî. Ew ê me ew car de jî daha derdê me heyî, daha kulê me hene, daha her tiştê me heyî. Hepsiyê me jî hene. Ê mesela way li çola ezmîş dibin em taştê dixwin, em dinerin way tên kuştin, gedê wan dipelçiqin, wa dibin, em ser nanê xwe nîvçe radibin. Yani berê va tiştana me nizanîbû, tu nebû. Tiştê doğal her zaman pir xweş jî û xelk jî jê memnuniyet duymuş dikin. Ahan ku em penêr dihelînin, helandina wê jî muhîm e. Helandina wê jî muhîm e. Gerek tu pir neyê li wext serkeve. Çaxa ku tu vî penêrî tu dihelînin, ava yê pir germ be, hemen dihelînin. Wî penêrî xera dike. Gerek ku tu zû bihelînin müdahale bike, penêrê te xweş derkeve. Mesela ana mi da görüntüye, vî penêrê çaxa tu li hev bixe, tu dar têxê û tu ava rake, heya 2 metra, 3 metra wî penêrî rabe, wî penêrî tu zanibî kî xweş dihele, xweş e penêrî. Çaxa penêrekî xera bibe, him levxistinê de him bi hev nagire û him jî ku awa kaş nabe. Mesela em dar dixinî awa kaş dikin, 2 metra 3 metra radibe, ew penêra ranabe. Ahan ku germ çê dibe mesela, germ çê bibe penêrên kî wa talîkiyê wê heyî. Gere ya jêr emek çîk hebe, xizmet hebe. Çaxa ku tu wê xizmetê bidê, tê penêrkî xweş derxortî. Çaxa ku wê xizmetê nedî, wî penêrê te xweş dernakeve. Û ahan ku em ji sê gunda şîr top dikin. Avî gundî jî gundê me ye. Gundê me jî ê dawara bizina û hinek bezeyî. Em serê sibê radibin, saet 6 de, 7 de em derin. Em ê dawara top dikin, ê bizina top dikin. Em wî zû tînin, berî ê qerejdagê em tînin, em wî mayalanmış dikin îjar. Ew saetkê berî ê qerejdagê derdikeve. Em tînin dixin qazanê xwe, em car de mayalama wan dikin. Em dihelînin ew jî û em davê nav sîravkê. Îjar ê gundê me jî ew jî dibe qerejdaq. Ew jî qerejdaq olarak tanımış dibe. Yani ku penêrê ji qerejdaqê, şîrê ji qerejdaqê were pir doğala wê heyî, pir organik e. Pir biekil e, penêrkî mükemmel e. Ahan ku îcar em bêjin mesela navêra em penêr çê dikin, 2 mehe, 3 mehe, em pir 4 meh. Çünkü ku wî şîrî da diqede. Di martê de derdikeve, di hazîranê de sona ermiş dibe. Îcar ki ez bêjim mesela çêre. Ev milletê heywanê xwe otlatmış dike çêre. Em jê dibên çêre. Çêra şin bi hinkî çîka penêr zer dibe. Çîka penêr zer dibe. Çaxa ku çêra eşk be, penêr spî dibe.
İcan bejin bizim davar pes fark avan çi. Pes ya gorani zedeyi. Davar ya gorani düşüge. Bizim jî sadece beyazlık. Wî penêrî beyazlatmış dike. Wecê penêr spî dike. Ê dawara hinkî wek avê, ne wek ê pez. İcar çaqa karışık bibe, ew wî penêra daha xweş dibe. Beri kuvvi işi em li bajêr dixebitin. İşê cam balkonê, korkuluk, alemyon. İşê îşata me dikir. Cam balkon, korkuluk. Yani gorwa işana bir işi hinkî daha zahmet yaviye. Karşılıklı bir işi daha zahmet yaviye. Mesela bir işi serê sibê de em radibin heya saet 12 11 cana hey deri yekê, cana hey deri dudiya. Tabii ki zahmet yavi hey. Zahmet yavi pır pır. Çünkü şîlê sê gundan mere toptu. Ne tişkî basîti. Ha îcar vê işî işkî xweş e bence. Vê işî mesela bêjin sürekli nene. Sürekli nene sê meha em digirin û jê pê ve dixede. İcar ku işê em bajêr dikin, işê cam balkonê. İşê cam balkonê sürekli heye. Ew jî zahmet e. Le wek viya pir ne. Viya daha zahmet yaviye. أنا وای حفصی ما هی بریم حفصی دی یک درکتی یک تیری ام نکهرن هندی ام نکهرن هندی یعنی تتش کی آنا طعما آنا و بری ناویک بری daha خوش اری خوی ما ای به ظلامی مثلا خوی وینا گری بری وینا ای بری منا قشتك تبدأ تين عالي مدكن أولا نافذ دودي أم أقربانة أم قش عشيرة ما ديوان عشيرتي ام دیوانه ام دگندن تب گنده یعنی تب دیاربکر و آنا دورا بلکی 5 3 4 مالی هنه عشیره ما حتی ویران شعری رجی هیه عشیره ما حتی دربل آلمان جی هیه چونه دربجی یعنی عشیره ما هی و ام دیوان عشیرتینه و ایشالا هم سر و چعبه مره هاتنا و خير هاتنا وحر تشتي ونسرسر وشعبي مرة جورا وحتابرة Çünkü korona derketi ekonomiya dünya pır zayıflatmıştır. Yani devlet olarak ne? Devlet olarak ne? Vi milleti perişandır. Çünkü korona derket millet tırsyan, devlet zor da ser milleti, ev sokağa çıkma yasakıdır. İnsan ki fakir, insan ki çaresiz, gerer ro bişoğlu ki geçim avi mala xwe bike. Çağa ev yasağa ev çika hebe, evi insani nikan geçim mala xwe bike. Jiber wiya ki hinki ekonomi düşmüş biye, iş yeme de, ji her havi de hinki ji mere sıkıntı. Ji vî karî de
bir yeki diyan al. Jibi karire en az gere hafta işte hep. Çünkü yek hurdaki yek dihaline و گره سه چهار حبجی انا سه چهار حبجی گره بهونه ها آنا کا هوا گرم دبه هنکی چیکا پنیر زیده دبه مثلا گرم چه به هنکی گهت زو بحلینه زو درخه ایجار کی ما قازانی حلاندنی ما کرده ها یک وایل برای یک جوال برای مثلا بیشن تبياد ساعات كيف قاعدين شغل دو قازان به تدنيف ساعات إذا قاعدين يعني في شيء كي زحمت يا وهي جرا eleman يبرد İro kud piyasede esnaf henen bir esnaf henen her zaman üretici kar nakın satıcı kar dikim mesela az bir peneri şey dikim az topli bidim yeki ev bu fiyata ku az dibejim navr ya ne mümkün Han bejin yek veri, dudu veri, sisi veri, çar veri, ez ve peneri xo bu fiyatı difroşum, fiyata az bejim, ez de bifroşum. İcaren bejin ev şarkoteri cihenin, peynir ticari henin, çağa kuvana verin, ev bu fiyatı nagrin, toptan fiyatını ayıbır. Ama ve fiyata az dibim jî ve fiyatı ejnadir. Her zaman ev kazanç dikin. Yani gor ve emek yeme, gor ve çıkame ne çıkı. İcar ku em bejin ve koronayı da mesela sokağa çıkma yasağı derdikevin. Hafte du cara çar ya, ser ya bejin, dur ya be. Çağa ve yasağı derkeve çünkü gerek günlük bir peneri de bifroş. Günlük bir peneri bifroş. Çağa bir peneri ne froşu? İşte renki sıkıntı. Yani ekonomi hinki çıkmıyor. Hinki ser piştamlet gram.